Silav bînerê divar. Di niha de ez li êk ji malên Krîstiyanên bajarê Duhokê me. Weke diyar ev rû Krîstiyanên parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê bi giştî amadekariyên baş bo vê cejnê kirîne. Bi hindê ku em bizanîn ev rûke Krîstiyanên Duhokê çi cûre xwarin çêkiriye û çi amadekarî bikirîne. Niha jineka Krîstiyan digel min e dê çend pirsyarakan li dûr vê cejnê arastê wê kem. Xwişkê eger kerem ke kerem ke bêre. Destpêkê cejna da pîroz bê. Memnûn Xwedê te razî bî nav hezar eyda bî. Evro bûm bêje evê ku seredana we kirî cejn li we pîroz kirî bara pitir Krîstiyan bûn, Êzîdî bûn, Musulman bûn. Bara Xwedê bara pitir Musulman bûn. Erê wella. Êzidî jî hatibûn, Bisilman jî hatibûn. Baş e. Tu çend dilxweş î ku Êzidî, Bisilman hemî pêkhate seredana we dikin û cejnê li Krîstiyanan pîroz dikin? Wella gelek gelek. Pê xweş im gelek hatibûn. Keyfa min hat û bi xêr bihên ser serê min. Baş e. Evro we çi xwarin çêkiribû? Wella min çêkirin tebîtê em dibêjinê tebîtê. Yanî ser û pêka û eva kuturka û hememî hemî pêk we çêkir. Heta spêdê yê li ser zopê. Spêdê dê rabîn dê mêvan hên dê teqdîm kin bo we dê xon we xon û dê çin û ser serê min.